Vîrusa koronayê wekî hemû qadên jiyanê bandora xwe li qada geştûguzariyê jî dike. Ji ber vê yekê jî şûnwarên dîrokî yên navdar ên Diyarbekirê ku di mehên havînê de ji geştiyaran tije dibûn, niha di nava bêdengiyê de ne. Her çiqas astengiyên pêşiya geştê hatibin rakirin jî hem ji ber qeyrana aboriyê hem jî ji ber metirsiya vîrusa koronayê geştiyar wekî berê serdana şûnwarên dîrokî nakin. Berpirsê geştiyariyê yê Jûra Pişesazî û Bazirganiya Diyarbekir Husnû Pervane dibêje divê Wezareta Geştiyariyê piştgiriyê bide kompaniyên geştiyariyê ku ev rewş di heman demê de dibe sedema zêdebûna bêkariyê jî. Gere dewlet destekî mezin bide vê îşê. Vergiyê wan negire, em bêjin SSK wan negire, em tiştê örneklemîş bikin. Kira desteyî em dibêjin kiriyê wa destek bide wa. Ji wa re özel özellikle ser bi taybetî ser turizmê gere tişt bide. Di wa ciya de pir însan dişoxilin, xebatkarê wa pir in. Yanî xizmet sektorî em dibêjin ji vê re vî xizmet sektoriyê bi piranî li Amedê em bêjin Diyarbekir ji fabrîka pirtir qasî belkî 10 qatê fabrîka li vir va sektor de însan dişoxilin. No de va însana gere bigirin îş. Şûnwarên navdar û dîrokî yên Diyarbekirê her çiqas ne wek berê be jî car caran rastî eleqeya geştiyaran tê. Lê bi piranî jî van rojan welatiyên ku nû dizewicin berê xwe didin berhemên dîrokî. Bi taybetî bircên Diyarbekirê dibin navenda wênekêşiya bûk û zavê. Serkan Ökmen jî amaje dike ku ew ji Stenbolê hatiye û xwestiye li ber remza Diyarbekirê wêneyên xwe yên zavatiyê bikêşe. İstanbul'dan geliyorum. Ez ji Stenbolê têm. Beriya ku pandemî dest pê bike me ji bo dîroka zewacê meha Nîsanê nikandibû lê hat paşxistin û niha bû qismet. Ez dibim zavayê Diyarbekir ji ber wê min xwest li ber remzeke Diyarbekirê wêneyê vê roja taybet bikêşim. Ji ber wê jî em hatin ber bircên Diyarbekir. Min gelek dixwest van bircan bibînim. Di roja min a herî bextewar de bû qismet. Berpirsên qada geştiyariya Diyarbekir didin zanîn ku wan serî li Wezareta Geştiyariyê daye ku sala 2021ê wek sala zêrzevanê were ragihandin ku ev yek dê sûdeke mezin bide bazirganî û geştiyariya Diyarbekir. Jûra Pişesazî û Bazirganiya Diyarbekir jî çarçoveya vê projeyê de bo welatên Rojhilata Navîn û Ewropayê helmeta danasîna Diyarbekir daye destpêkirin. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.